Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro nivîskarê Kurd Çiya Mazî ye. Çiya Mazî heta niha heft pirtûkê hatine çapkirin. Çar ji wan pirtûkên çîrokan e, du pirtûk jî li ser folklora kurdî ne û pirtûkeke helbesta ye. Ji bilî wan jî pirtûkek wî wergerê derketiye. Em ê li ser kar û barê wî, li ser jînenîgariya wî îro rawestin. Tu bi xêrê hatî bernameyê mamoste Çiya Mazî. Berî ku em dest bi bernameyê bikin, min got em ê wilo dest bi bernameyê bikin te jî qebûl nekir. Lê ez ê ba xwe bikim û dîsa ez ê pirsa xwe bikim çima te ev hanê got. Te min got em ê bi te dest pê bikim ez ê pirsa xwe derbarê te di kesayetiya te de bikim û jînanîgariya te wilo te got ez naxwazim behsa xwe bikim û û mesela nivîskarê kurd wiha yanî. Destpêkê Ez ê bêjim bê tu ji ku derê yanî tu ji Mêrdînê yî û min dixwest yanî destpêkê em wê nas bikin mesela ji ber ku eleqa wê bi nivîsandina te jî heye. Ciyê ku tu jê li dayik bû li Mêrdînê û derdora ku tu tê mezin bû çawa bû? Belê. Yanî ew mijara ku min got ez naxwazim qala xwe bikim bi taybetî şexs Ne ku qala jiyana xwe yanî ez zanim yanî nivîskarên kurd hemî yanî hema 90% jiyana wan di keresatek mezin de derbas bûn bi taybetî jî ê nifşê me û her nivîskarekî kurd bi piranî jî nivîskarê kurd her yek jiyana wan bawer bike dibe karakterekî romanê yanî Em behsa xwe jî ez dikarim bikim ku ez li gund mezin bûm, deh sala li gund mezin bûm, 20 sala li navçeyê mam û 20 sala jî li nava Mêrdînê mam. Di vê jiyana ku 50, 55 sal, ez niha hatime 55 salê xwe, 55 sal yanî bi piranî şer û pevçûn me dît. Yanî qet xweşî me nedît. Yanî min bi xwe xweşî Xweşiya ku em bibêjin xweşiya normal ku însanê li dinyayê dijîn xweşiyeke wisa me nedît. Berê jî însanê berî me jî em bibêjin bavê me diya me jî tiştekî wisa nedîtin û me jî nedît. Ê tabî ev hem em bibêjin hestê hestê ku hestê nivîskariyê ku di dilê min de û ew jiyana civakî nivîskarî derxist holê. Yanî bayê jî tiştekî normal e. Ê baş e çima çima bi wî awayê neyînî merov fêm bike mesela dema merov dibêje nivîskarek behsa xwe dike dema nivîskarek behsa xwe dike di heman demê de behsa civakekê dike, behsa derdorekê dike, behsa tecrûbeya nifşekî dike dema ku dibê ez Ew ez a nivîskar di rastiya xwe de em in. Yanî çima em vê şîroveya wilo neyênî mesele ji meselê re dibînin em bêjin filan keso behsa xwe dike yan jî pesnê xwe diya wa. Yanî çima ev şîroveya hanê wilo tê kirin ji bo mesela nivîskariyê yanî çima ev xwendina şaş ji vê meselê re tê kirin. Yanî ew behskirina xwe nivîskar ku behskirina xwe divê ku bi a min divê ku bi awayê hunerî be. Yanî ne ku şexsê xwe ji bo ku şexsê xwe mezin bike. Yanî ev hinekî di di vê demê de gelek kes gelek em bibêjin ji xwe navê xwe kirin nivîskar navê wan nivîskar e lê nivîskariyê dikin wekî pêlikê. Dixwazin di her derê de, di her televîzyonê de, di her rojnameyê de xuya bibin û xwe bikin reklam û wêya jî dikin pêlikek siyasetê. Tiştê ku ez dibêjim ev e. Lê xwe qalkirina hunerî tiştekî din e. Yanî em bibêjin di berhemê de jiyana xwe bi awayekî hunerî dike wêje, dike edebiyat, awaya tiştekî muhîm e û divê bê kirin jî. Ew ez jî dibêjim divê bê kirin. Ê divê bera ê wilo hebin. Yanî ê wilo tenê ne li cem Kurdan, li cem hemû miletan, li cem Kurdan jî bera hebin. Lê dawiya dawî de tu nabînî ku mesela xapandina xelkê di warê edebiyatê bi taybetî ji di warê nivîskariyê de tiştekî zehmet e. Yanî bera yek bi şev û ro derkeve televîzyona û di rojnema de û der lê dawiya dawî berhema te çi be tu ew e. Yanî ev rastiya hanê ez bawer dikim gelek ji kesê me pê zanin. Di siyasetê de belkî merov dikaribe xelkê bixapîne lê di edebiyatê de merov dikare wilo Xelkê bixapîne û nivîskariyê bike pileyek ji xwe re ji bo ku yan jî bike vetrînak yan jî dekorek ji xwe re û bi awayekî ku di rastiya xwe de. Berhem tune bû, tişt tune bû. Xapandinek wiha mimkun e? Belê, xapandinek wisa mimkun e. Yanî însanê ku bi nivîsê têkildar in, însanê wêjevan, mirovê wêjevan dikarin nexapin vêya. Lê civaka me, bi taybetî civaka me dikare bixapin. Yanî ji ber çi? Ji ber ku nivîskarên kurdî, wêjeya kurdî ji alî girseyek biçûk xwendevanan hatiye naskirin yan jî girseyek biçûk a nivîskaran yan jî nivîskar giş. Lê ji alî civakê de pir nehatiye naskirin. Yanî çawa? Yanî neketî nav hevdû. Nivîskarê kurd siyasetê nas dike, civakê jî nas dike, hemî nas dike. Lê ez nikarim bibêjim siyaset nivîskaran nas dike yan jî civak civaka kurd hemî nivîskaran nas dike. Haya gelek haya civakê bi piranî ji gelek nivîskaran tune ye. Haya siyasetê jî ji nivîskaran tune ye. Lê lê haya nivîskar ji her du her duyan jî heye. Dibe ku civak bê xapandin bi vê yekê ku hinek nivîskariyê wêjeyê bi taybetî wêjeyê yanî dema ku mere dibe nivîskarî nivîskarê hinekî fire ye rojnameyê rojnamegerî jî dikeve nivîskariyê lê wêjeyê bike pîleya ku têkeve siyasetê. Ev civak dikare bi vê yekê bixape. Kî naxape? Nivîskarê ku ê nivîskar yan jî ê xwendevanên ku ji edebiyatê, ji wêjeyê fehm dikin karin nexapin. Lê civak baweriya min yanî dikare bê xapandin û tê xapandin jî. Di vî warî de ezmûna nivîskariya kurdî tu çawa dibînî? Yanî bala min jî kişand mesele peyva karakterê nivîskarê kurd te bikare. Meriv dikare behsa karakterekî bike û vî karakterê hanê ji bo hemû nivîskarên kurd mesele bi nav bike. Tiştekî wiha dibe? Bi vî awayî tu taybetiya her nivîskarekî binpê nake gelo? Belê binpê dike lê yanî taybetî her nivîskar yanî wek me pêşî jî got nivîskar nivîskarê kurd bi taybetî ê nifşê me em bibêjin ji ber ku ji bo çi dibêjim nifşê me nifşê ana Hinekî em bibêjin deh panzdeh sal bûye ku şer û pevçûn hinekî sekinî û dema aştiyê heye. Ew hinekî ew bandora psîkolojîk li ser wan çênabe hinekî bi aramî dijîn. Lê nivîskarên nifşê me ê berî me her yek karaktereke romanekê ye merev dikare bibêje her yek karaktereke romanê ye û dibêje ku divê ku vana di romanên de û di çîrokan de jî Wek me got dibe ku qala xwe jî bikin, dibe ku jiyana xwe jî têxin wêjeyê û divê têkevê jî. Yanî dema ku merev li dinyayê dinêre jî merev dibîne ku gelek nivîskarên bilind, nivîskarên serketî jî jiyana xwe xistine wêjeyê û ev sûdeya wan ji wêjeya welatê wan re, ji wêjeya dinyayê re jî çêbûye. Lê dema ku em li ê kurdan dinerin, gelek kes veya dikin bi awayê rexne çima em bibêjin yekê romanek lê kir nivîsand yan jî romanek çap kir çima jiyana xwe dike. Ev jî hinekî ji ber ku bi piranî em hem nivîskar hin dikin hem xwendevan hin dikin her kes hevdû nas dikin. Dema ku hevdû nas dikin dibêjin yanî bi wan tiştekî ecêb tê. Lê nafikirin ku nivîskarekî kurd dema ku dinivîsîne ew ew berhema wî wê mirovên japonî jî bixwîne, wê mirovên almanî jî bixwîne, wê mirovên amerîkî jî bixwîne. Yanî ev taybetiya taybetiya ku xweseriya ew jiyana nivîskarê kurd Divê ku di romanan de cih bike yanî xwe tevlê ke yanî. Li vê derê jî te pirsek yanî hişt ku yanî pirsek bê bîra min yanî gelo di dîroka wêjeyê edebiyatê de merov dikare romanekê yan yan çîroknivîsekî yan romannivîsekî bibîne ku berhemê xwe Ji derve yanî jiyana wî di berhemê wî de tune ne. Di dîroka edebiyatê de ez bawer nakim nivîskarekî wiha hebe. Yanî ê baş e dema ku li cem ti miletan nivîskarekî wiha tune be. Çima jê kurd tê xwestin ku wiha be? Çima? Yanî ev tiştekî ecêb e, bi rastî tiştekî ecêb e. Ji ber çi ecêb e? Yanî Ji ber ku ev carna veya bi tiştekî li girê didim, ji ber ku civaka me ne di rewşeke normal de ye. Ne di rewşeke normal de ye. Hem jiyana siyasî, hem jiyana wêjeyî, hem jiyana nivîskî, rojnamegerî filan huner hemî ne di demek normal de ye. Yanî ev ji bo çi ne di demek normal de ye? Ji ber ku em bindest in. Ji ber ku saziyên me yî wek welatê din tune yî. Dewleta me tune yî, mîna ke bibêje dewleta me tune yî, perwerdeya me tune yî, zanîngeha me tune, zanîngehên me tune ne, dibistanên me tune ne, milê gelê me di dibistanan de mezin nebûne, zanîngeh nexwendine. Evaya ne tiştekî normal e. Ji ber wê yekê van tiştana tune ne, ji ber wê yekê jî civaka me ne di rewşeke normal de ye. Ji ber ku em bindest in. Ji ber ku em bindest in jî van tiştana derketina van tiştana jî normal e. Yanî divê ku vê normaliya hebûya. Yanî ev ne normaliya bigore. Ev ne normaliya divê ku hebûya. Ê dema ez dixwazim mesela wek bernamevanekî, bernameçêkerekî ji nivîskarek mesela ji te dipirsim ez bêjim ka hinekî behsa xwe, ezmûneya xwe behsa xwe bik ji min re û tu wî tiştê hanê red bike û bêje Li şûna ez em bi kar bîne û nexwaze behsa xwe û jiyana xwe bike, tinekî alîkariya wê wan wê nenormalbûna hanê nake gelo? Daxwazê wan wê girseya ku berê wan bi alîkî din de ye nake vê helwestê? Ew ew tiştê ku ez dibêjim yanî dixwazim yanî di bernameyan de bi taybetî ji ber ku di gelek ciyan de û di demek demên kurt de Ku tên ser hev di hemî deran de, di hemî bernameyan de her kes pêşî qala xwe dike, pêşî xwe dide nasîn. Ew heye hinekî xwendevan, hinekî temeşevanan adiz dike ji ber wê yekê ez dibêjim. Lê di bernameyan de ew tiştê ku ez dibêjim ez dixwazim li ser mijaran pê sekinandin. Yanî ew mijara tu dibêjî jî mijarek taybet e. Dibe ku bernameyek tenê li ser wê yekê çêbibe ji bo ku karakterê wî nivîskarî derkeve holê. Lê bi piranî ji ber ku bername wisa çêdibin gelek kes wisa çêdikin li ser mijaran nayên sekinandin. Mînak em bibêjin em dikanin bernameyeke serrast ji şerî heta binî li ser pirtûkekê biaxivin tiştekî din e û mere gelek tiştan tevhev bike û gelek em bibêjin Hem nivîskar têxe pêşê, nivîs şexsê nivîskar têxe pêşê, wê demê bi a min hinek mijar li dû dimînin. Mijara ravekirina pirtûkê, behskirina pirtûkê, mijara di hundirê wê de hinekî li dû dimînin. Ji ber wê yekê ez dibêjim ez dixwazim mijar derkeve pêşê. Yanî hem berhem hem jî mijar. Bi piranî jî di televîzyonên kurdî de pir mijar nayê nîqaşkirin. Yanî mijarên girîng em bibêjin baxek ji folklora kurdî dûrikên dûrikên kurdî ez dixwazim li ser wê biaxivim. Ê baş e ez ez ê vê ji te re bêjim mesela ji tecrûba xwe ez bêjim ji ber ku me berhemên kurdî nîqaş dikirin di bernama de yanî ji sala du hezarî heta 2011 jî ez bêjim rexneyên gelek Dihatin ji temaşevanên bernameyê mesele digotin rûdinên saetekê behsa pirtûkekê dikin me ew nexwendiye û ew kesê ku tê li bernameyê diaxive em nizanin bê ne kî ye ne ji ku hatiye ne ciyê wî ku ye tenê navê wî dibêjin û behsa pirtûkê dikin. Rexneyek bi vî awayî jî tên yanî dema tu behsa berhemê dikit xelas nabe lê tu behsa kes jî dikit dîsa tu xelas nabe. Yanî ev fikra min e yanî dibe ku însan wekî din jî bifikirin ev jî tiştekî din yanî ew jî normal e dibe ku însan wisa jî bifikirin lê bi ya min ji ew jî ez dibêjim ji ber ku însan pir naxwînin dixwazin wî televîzyonê bibînin yan na ku însan bixwazin nivîskarekî nas bikin dikanin li gelek ciyan nas bikin. Lê ew jî ew jî fikrek e yanî ew jî normal e. Baş e. Niha ev ket ev beşê ku me niha behs kir ket şûna jînanîgariyê de. Em ê hinekî ez ê pirsa berhema bikim. Destpêkê yanî dema mesele navê Çiya Mazî tê gotin li ba min yanî wek mesele kesekî ku edebiyata kurdî dişopîne bêtir bi çîrokê yanî wek çîroknivîsekî kurd lo di warê çîrokê de jî te Yanî berhemên baş dane di berhema te yî dawiyê jî xuya yê peyarêk. Ji ber ku em li ser berhema Hema Nasir bêtir li ser berhema a folklorê em ê rawestin. Min dixwest li ser tecrûba çîroknivîsî çîroknivîsînê û bi taybetî jî li ser pirtûka dawî û peyva peyarêk ku bi cara yekê ye ez dibînim bi awayekî wilo nivîskî. Yanî li ser vê bi giştî rola çîrokê di jiyana te de tu çawa dikarî ji me re rave bikî? Belê. Niha peyarêk peyva peyarêk ji xwe berê di çanda kurdî de hebû di nava kurdî bi taybetî li derdora Mêrdînê. Peyarêk ê ku li çolberê rêya peya ye. Rêya peyayan her kes dizanin ku rêya peyayan ew e jê ji bo peyarêk yan jî peyarê. Îcar dema modern, dema bajaran ji ber ku em li bajara em li bajara jî man îdi me dîtin ew li kêleka rê, kêleka rêya erebeyan, rêya cadeyan ew cihekî bilind heye ku peya li ser bi rê diherin. Awaya hinekî jî dişibi wê, dişibi wê peyareka li çorberan ku însan tenê peya tê diçûn, erebe tê dineçûn. Ev jî were ye, ew peyarek ji wê derê tê. Îcar meselaya çîrokê jî. Peyvek xweş e yanî ez bawer dikim berî niha bi awayekî nivîskî ez lê rast nehatim. Min nizanim lê dikare ev peyva hanê di kurmancî de rûnê bi wê ji ber ku tu peyvê wilo tu bê heta niha di kurmancî de ji bo Ew cihê ne cihê ku trimbêl erebe tê di meşinalê din ez lê rast nehatime. Belê. Û ez bawer dikim dikare peyvek bi vî rengî yanî di kurmanciya nivîskî de rûnê. Pir tune bû rastî bi rastî pir di ji xwe gelek peyvên kurdî ku peyvê orjînal peyvê ku berê di çanda kurdî de dihatibûn karanîn tune ye. Hinekî jî yanî tabî wekî awê peyamekê jî meriv dikare bibêje van peyvanê wisa orjînal û li gelek ciyan hene. Divê meriv bi kar bînî. Yanî hem di berhemê xwe de, di helbestê de, di navê pirtûkan de, navê tiştên din ji bo ku bi cih bibin. Yanî belkî di ferhenga jî de hebe lê bihîstin girîng e. Yanî bihîstina wê peyvê û bikaranîna wê peyvê. Tabî dema ku navê pirtûkekê be hîn bêtir tê bihîstin yanî. Piştî çar yanî ji xwe pirtûk nû yê jî a peyarêk lê ez bawer dikim Nivîskariya te yê di warê nivîsandina çîrokê de her berdewam e. Belê berdewam e, nivîskariya min berdewam e. A dawiyê û hinekî jî weşangerî heye. Em ê bên ser wê mijarê lê berî wê min ê pirsa pirtûka helbestê jî kiriba. Yanî pirtûkek te yê helbesta derket û Ji pêvî wê pirtûkê nizanim di nivîsandina helbestê de hîna dewam dike yan jî tu sekiniyê rewş li rewşa te û helbestê çawa ye gelo? Yanî ez bawer dikim vaya li gorî dil yanî dema ku dilê me re çi bixwaze yanî kîjan Mijar bê ser dilê me re, me re weya dom dikin. Helbest hinekî tiştekî yanî xweser e. Yanî divê ku yanî min wê bawerî bi xwe re çêkiriye ku helbestkarek divê ku wî karî bike û hemî jiyana xwe bide yan jî ji pirî bêtir jiyana xwe bide wê helbestê ku ji bo ku Helbest tên xweş binivîsîne, ne ku hema meriv li ser masê binivî bisekin rûnê yan jî bibêje ez ê helbestê binivîsîm. Hinekî tiştekî muhîm e ji ber wê yekê. Helbestê min ana jî dinivîsîm. Ana jî bi qasî dosyayekê, bi qasî du dosya hene. Lê ez xwe ji ber ku wek helbestvanekî nahesibînim. Ji ber çi? Ji ber ku yanî divê ku hinekî mirov li ser bisekine, mirov xwe bide, mirov xwe biêşîne ji bo helbestê. Ne tiştekî hêsan e. Ana jî yanî ji bo nivîsa kurdî, ji bo wêjeya kurdî dibêjim, ana gihaştiye radeyeke wisa ku ne tenê ku hema meriv helbesta binivîsîne û biweşîne. Divê ku hinekî qalîte hebe. Divê ku hinekî meriv li ser bisekine û xwe biêşîne. Lê çîrok bi xwe Çîrok bi xwe wekî min wekî pêş pîşekariyê yanî pîşekariya wêjeyî te dî di wêjeyê de beş hene. Hinek dibêjin ez helbestvan im, hinek dibêjin çîroknûs, romannûs im. Bi taybetî ez ji çîrokê hez dikim. Dixwazim mirov min bi awayê çîroknûs nas bikin. Ez ji ber ku ez jê hez dikim nizanim yanî ka a xwendevan dibêjin çi. Erê mero tecrûba te bişopîne jî yanî mesela pirtûka helbesta 2008 derket û heta niha mesela pa em dikevin mesela 2015 ti pirtûkê helbesta dîsa derneketin yanî ev jî tê wê wateyê ku yanî rawistandinek dibe ku hebit vî warî de li cem te. Belê, rawestandinek heye lê ne rawestandinek ku ez ji helbestê qetiyam. Yanî car car caran ez dinivîsim çi wexta ku tê ew tê dikeve dilê min em bibêjin helbestek tê hişê min ez dinivîsînim yan jî lê bi awayê em bibêjin dosya ku ez hazir bikim ez amade bikim ew. Çênebûye yanî belkî jî ji ber ku bêtir ez çîrokê dixwazim ew her tim ketiyî pêş yanî. Belê di ber mesela nivîsandina çîrokê ya wek bi giranî ew helbest jî di nav te çi pêdivî dît ku tu berê xwe bide berhevkirina mesela folklor û ferhenga gotinê pêşiyan 2005 de derket û niha jî mesela baxek ji folklora kurdî di 2014 de derket. Te çi pêdivî dît berê xwe bide vî alî û lêkolînê bike? Yanî hûn jî zanin dema ku berî salên du hezarî ku me 1994 an ku min dest bi nivîskariyê kir wê çaxê hem nivîskar kêm bûn, nivîskarê ku bi kurdî li bakur dinivîsandin kêm bû, hem nivîs kêm bûn, hem berhem kêm bûn û hem jî zanyarî kêm bû. Yanî zanyariya derbarê folklorê, derbarê nivîsa kurdî de Der barê ferhenga kurdî de kêm bûn, kêmanî hebûn. Yanî wê demê hinekî me xwe mecbûr didît ku em tiştekî ji zimanê kurdî, ji edebiyata kurdî re bikin. Yanî ji zimanê kurdî bi taybetî ji zimanê kurdî re bikin. Ew berhevkarî bi nivîskariyê re derket. Yanî dema ku min dest bi nivîskariyê kir berhevkarî em ji ber ku di perwerdehiyê de, di dibistanan de derbas nebûn, Ev berhevkarî bi taybetî hem bû perwerde û hem jî di dawiyê de gihaşt cîkî ku bû bibe berhem. Em bibêjin 2005 di dema ku ferhenga gotinên pêşiyan çap bû tu ferhengê gotinên pêşiyan tune bû. Ê baş e cudayiya min dixwest ez vê ji bo mesela bê fêmkirin yan jî bê zelalkirin. Cudayiya di navbera ferhenga gotinên pêşiya û pirtûkê din ê gotinên pêşiyan ê ku derketin ez bawer dikim bi deha pirtûk di van salê dawiyê de derketin çi ye? Ji xwe ew yanî 2005 de dema ku derket tu ferhengê gotinên pêşiyan derneketibû. Lê gotinên pêşiyan gelek berheme bû. Bi navê gotinên pêşiyan gelek berheme bû. Berî berî 1990 jî hebû. 1990 jî gelek pirtûk derketin. Lê ew bi taybetî ew wan ji xwe wan ê ku hatibû nivîsandin, ew gotinên pêşiyan ku hatibû nivîsandin jî gelek di wê berhemê de heye. Ravekirina wan e. Yanî bi rastî raste rast ferheng e yanî. Ravekirina gotinên pêşiyan tên çi maneyê, li ku tên bikaranîn, Çawa tê bikaranîn? Çîroka wan çi ye? Her her gotinek pêşiyan çîrokek wan heye. Yanî di kî derê hatî gotin, çawa hatî gotin hem hem texmîn in hem jî ravekirina wan e. Di civakê de kîjan demê tê gotin. Lê berhemê ji bilî wê ê sala 2005 berî 2005 ku derketin gotinê pêşiyan Tenê nav rêzkirina gotinên pêşiyan. Em bibêjin 3000 gotinên pêşiyan berhev kirine, ew kirine pirtûk. Lê ev ferhenga gotinên pêşiyan 2000 gotinên pêşiyan in û her yek ravekirina wan e. Ji bilî wê jî di derbarê gotinên pêşiyan de, di gotarên ku hatine nivîsandin, nîqaşên li ser gotinên pêşiyan yek bi yek Di rûpelê me de hene. Ev pirtûka di nav destê me de hinekî cuda ye. Di wê warê ferhenga yanî gotinên pêşiya de, di wî warî de beşê di dwa jî wê hebe yan li wê derê sekinî tenê ew beşê hanê derket 2050 û di nema te di wî warî de dewam kir? Yanî min gelek hîn jî didim teref. Çi wextê lê rast tên didim teref gotinên pêşiyan. Dibe ku derkeve. Lê ana projeyeke wisa tune yî dibe ku derkeve. Ji ber ku ez qet nabêjim ku ez nadim ser nadim ser du berhev nakim. Li ku ez lê rast têm. Heta di vê pirtûkê de jî gelek gotinên pêşiyan hene ku di wê ferhengê de cîh negirtine. Ev gotinên pêşiyan dibe ku ew jî bibe ferhengek cuda yanî ji vê pirtûkê derkeve bibe ferhengek cuda. Yanî berhevkirina folklorê jî bi nivîskariya xwe de xwe re ez dewam dikim. Peyva dûrikên Mêrdînê ew peyva hanê jî girêdayî yanî peyva dûrik mebesta min ew jî girêdayî herêma Mêrdînê yan jî peyvek mirov dikare bêje li gelek deverê din tê bikaranîn? Niha bi taybetî ev dûrik ê herêma Mêrdîn in. Min bi xwe li deverê din min nebihîstî. Yanî dûrik bi vî awayî yanî dûrik çi ne? Dûrik çarîn in. Bi tirkî jî ji wan re dibêjin manî. Yanî çi ji çar rêzikan pêk tê. Lê bi taybetî ev dûrik li gelek deveran bi awayekî cuda hene. Lê ne wekî ê Mêrdînê ne. Ji wan baş e cudayiya cudayiya van dûrikên Mêrdînê ji ê herêmên din çi ye gelo? Yanî li gorî ku min li ser lêkolîn kirî û ev ne deh sal in ku ez berhev dikim, min berhev kirine nêzîka sed hebî bi taybetî ê Mêrdîn, ê derdora Mêrdîn, ê derdora Çiyayê Mazî. Yanî em bibêjin ji aliyê Mêrdîn aliyê Torê jî em pir nedîtine ew in aliyê Çiyayê Mazî ne. Ev dûrik maniyên yanî dûrikên stranên çarînên ku di dawetan de ji alî jinan berbûkê jinan tê gotin. Gotina xwe ji bîr neke, tê mînakekê bêjî ya ez bêjim ji bo bê fêmkirin. Ez ê mînakekê bixwînim û şîroveya te jî ez ê bixwînim ji bo ku bê fêmkirin bê çi ne ew dûrik. Ve li vê derê dibêje çi ne walek dûdirêj e, dûdirêj o. Ev ber ev berbûna ker û gêj o. Yek nikarin dûrikekê li ser hevala min bibêjo. Ev yek ji ê berbûan vê vê gotinê dibêje. Di ravekirinê de çi hatiye nivîsandin? Xuya ye ku ev dûrik ji aliyê hevaleke bûkê hatiye gotin, wekî bêdengiya berbûkan neketiye serî û dilê wê êşiyaye ku kes li ser hevala wê dûrikekê nabêje. Wekî ku kes qedrê hevala wê nagire hatiye gotin. Belê. Ji xwe taybetiya van dûrikên Mêrdîn ev e. Yanî me got di demên berê di dema ku bûk bi hespa ji gunda diçûn gunda dibirin, wê demê jin û xort û keç û xort li pey hespê diçûn. Heta ku biçana bûk bianiya bihatana. Ji gund heta diçû wê derê ev dûrik digotin û heta dihatin ev dûrik digotin. Yanî ew wek hinekî meriv dikarin bişibîne dûrişmeyên anaka di mitînga de tê bikar berzkirin. Ê çi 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 cudayî di navbera dûrikan de û stranê dawetan heye? Cem digotin mesela stranê dawetan berbû yan jî stranê berbûwan ê diçin bûkê tînin. Stranên dawetan yanî li ber dawet tê kirin. Lê ev li ber dawet nayê kirin. Ev wekî rexneyekê jî, rexneya jinên li civakê jî derdikeve holê. Ew ew bi xwe jî rexneyek e. Ew rexneyek li kê kirî? Li li hevalê derdora xwe kirin. Li derdora xwe kirin. Çima kes strana nabêje? Çima kes dûrikekê li ser hevala min nabêje? Hevala hevala wê kî ye? Hevala wê bûk e. Yanî hinekî ev rexne ye. Gelek dûrik ji li zavê rexne hatine kirin, li bavê zavê rexne li bavê bûkê rexne hatî kirin, li civakê rexne hatî kirin, li dewlemendiyê, li derdora xwe rexne hatî kirin. Ti mînakên balkêş yan jî wilo tu bêje bala te kişand wilo ku pir xweş in, tên bîra te niha ji Belê, tê bîra min ji xwe li vir Lê tiştek hat bîra me dixwazim bibêjim yanî dûrik bi taybetî li herêma vê herêma Çiyayê Mazî ji anî jinan tenê hatî gotin. Min nedîtiye ku zilaman gotî. Yanî ez çûme dawetan jî ew min dîtine ew dûrik jî gotine lê zilaman kesî negotî. Ev jî ez baweriya me ev tê wê maneyê ku tê wê wateyê ku Jinê di wê derê de xwe îfade kiriye. Rêyekê îfadeyê dîtiye. Roja hinekirinê li dora zave kesek wextê zave kesek dûrikan nabêje gelo? Belê roja wê rojê jî tê gotin. Lê bi taybetî di bûkê de yanî dawetan de tê gotin. Kesî ji yanî çi rexne hatiye kirin jî yanî mesela rexneyek ku Li bavê bûkê hatî kirin ez bibêjim ku jinek wê demê yanî em bibêjin çend sal berê jinekê li nava civakekê nikarîbû li zilamekî ev rexneya bikira. Lê di dûrikê de gotî û dema ku di dûrikê de dibêjî jî kes nikane jê bibêje. Yanî wek tiştekî xweser, wek zemanekî xweser Xweser di wê derê de ku kes jina ji jinê re negotî tiştik. Yanî dema ku hineka gotî jî çima vê rexneyê kirî dibêjin ya dawet e eyb e yanî vaya li vê derê dawet kî çi bibêje wê bibêje. Yanî wek derfetekê bû derfetekê jinê ji bo xwe bi kar tanî ji bo ku a dilê xwe bêje rexne bike. Min re dibêje çi? Bavê bûkê kûçkê soro li ser xênî bû kiloro xwakê qurban we rê şaş kir Bûkê daxin xaniyê joro. Yanî ev bavê bûkê bibore kiriye kûçikê sor. Lê tu kesî jêr tiştek negot. Yanî ji ber ku ew taybetî taybetiya wê demê û taybetiya jinê ku xwe îfade bike di wê demê de. Ji alî her kesî de hatiye qebûlkirin. Ev ne belkî wek henekekê derbas bûbe ku wek kûçikê sor bavê bûkê yan bi vî rengî. Yan jî ev rexneyeke wilo cidî ye merov dikare bibêje. Na na hatî gotin yanî em bibêjin berbûk çûne ber derî yekê di nav jinekê berbûkekê di nav koma berbûkan de dest pê kiriye ev dirû gotiye yanî. Evaya hatine gotin yanî tê gotin jî yanî. Ji ber ku veya meriv dikane bi vî rengî ev jî taybetiye ku taybetiya dûrikên derdora Mêrdîn bi taybetî a Çiyayê Mazî. Bi rastî jî min tu derê nedîtin ku ev dûrik yanî dûrikê li ser paleyê hatine gotin, dûrikê li ser em bibêjin li ser kar û xebatê hatine gotin. Stranên dawetan gelek hene lê bi vî rengî û bi vî awayê ku bi awayê rexneyê min nedîtî yanî. Li ser mesela dûrika min dixwest ez bipirsim yanî ev tu karî demekê destnîşan bikî ji bo gotina van dûrikan û di dema me ya niha di dema bûkek li Mêrdînê biguhezin ya wiha ev dûrik heta niha tên gotin ya na? Na, taybetî ana wan dabûne yanî min nedîtine yanî ji ber ku ji wê çavê de heta niha em derin dawetan tên bi taybetî ev 30 sal û wê de ji 30 sal berê û wê de dihat gotin dema ku em zarok bûn tê bîra me ji ber ku em beşdarî wan dibûn lê Di nava van dûrikana de min yek yek dît yanî yek yek ku em bibêjin di zemanê me de yanî 10 sal berê mesela dibêje rêka Mêrdîn wa bi şijo teqsî makîne bi guje gujo hêdî bajo bûk tê wer be zavayê me bikujo. Yanî ji vê derê jî tê fehmkirin ku di dema ku erebe hat çêbûne û teqsî çêbûne û teqsî îdê ne bi hespa lê bi teqsiya bûk Ji malê hatî derxistin û birîn malê gotî hêdî bajo wê texsî zavayê tê werbin. Li ser bûkê tirse ew hînî hespê bûyî got hêdî hêdî bimeşe. Yanî ev ama bi taybetî di dema me de tune ye. Ana em diherin dawetan ya li hêwanan e ya jî li qadên em bibêjin nava kuçayan e. Tenê komê muzîkê hene û tenê ew komê muzîkê stranan dibêjin û Dilîzin wekî din tu tiştek tune ye. Jêderê te ji bo berhevkirina van dûrikan bêtir çi bûn? Kî bûn? Yanî kes bûn, derûdor bûn, tu bi xwe bû yan jî te çawa berhev kirin? Yanî bi taybetî ji jinên Kurd. Yanî em mesela ev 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 tişt jî heye min ji ji zilaman, ji mêran min tu dûrik nebihîst. Yanî kesî ji min re negot. Bi taybetî jin. Yanî jinê derdo em diya min jî ji min gotî, xaltîka min jî ji min gotî, derdora min. Lê bi taybetî jin û jinên ku hinekî navisere. Û bi taybetî jî ê gunda yanî ê bajara jî li bajara jî hêdî hêdî hatî jibîrkirin. Lê em bibêjin jinên navisere 50, 60 û hîn bilindtir hên jî li gundan van tiştana di bîra wan de yê dibêjin yanî van tiştana zanin dema ku tu her jê bibêjin Dûrikeke wê ji wê di bîrê de wê bûye. Lê jinê ku ana di bajaran de nizanim. Şîroveya te yan jî yanî dîtina te ser vê meselê girêdana vê bi jinê ve yanî şîroveya te ji meselê re çi yê bêtir yanî merov dikare bi serdestiya jinê ve girê di di rojên wiha de yan jî merov bi bindestiya jinê a ji hêla mêr de girê digo Jin te dît tim bindest bû wiha û di wê rojê tenê di wek derfetekê dît ji bo ku hinekî wê bindestiya xwe karibe bêhna xwe derxe di wê rojê de. Yanî şîroveya te ya taybet ji bo vê meselê çi ye? Nexasim ku ev dûrik bi navê jinan ve tên girêdan. Yanî di ew şahiya bûkê, şahiya bûkê bi taybetî di çanda kurdî de hema hema li her li her deverê Hinekî xweseriya jinê heye. Ti bala xwe dê em dibên bûk, em nabên zave. Tev got a her duya ye. Erê, xweseriya jinê di wê bi temamî di wê atmosferê de heye. Yanî em bibêjin ji berê de, ji berê dema ku em zarok bûn heta aniha jin û mêr dikevin destê hevdu dilîzin yanî di dawetan de. Di nava kurdan de, nava li Kurdistanê, ser axa Kurdistanê hema hema li her derê. Di wê derê de lê dema ji derveyî wê gelo wisa yê ne wisa yê. Gelo jin wê demê yani em behsa 40 50 sal berê dikin. Gelo ji atmosfera dawetê derkeve pêve wan tiştana yanî em bibêjin li nava civakê heye tune ye? Na, derveyî hewşa dawetê ew tişt tune. Derveyî hewşa dawetê tune bûye. Rast e. Îca di nava wê de, di nava wê dawetê de ji ber ku xweseriya jinê hinekî heye, jin û mêr dikarin di destê hevdu ke her çiqas ev tişt jî heye nikarîbû di destê yekî xerîb keve. Yani muheqeq diket destê ya pismamê xwe ya pisê pismamê xwe yan jî nasekî xwe. Lê dîsa jî tiştekî atmosfereke xweser hebû. Yani Lê li cem Kurdan tu bala xwe bide yanî di daweta de û di şer de jin û mêr li cem hevdu bi hevdu re dikarin şer bikin. Belê. Yanî taybetiya van her du rûdanan wek ku em bêjin di li cem civaka Kurd de tu mirov dikare çi şîroveyê jêr bibîne? Yanî Çi sedemê jêr bibîne? Bi taybetî. Rojek kêfê û rojek jî tenga Tengasiya ku yanî hem jin hem mêr tê de dema li ser tehdîd ji dijmin tê li ser Kurda û li. Yanî vêya meriv dikare bibêje hem bi xweşikiyê fikirî dibe. Yanî di dawetan de dema ku jin tune bin xweşikî jî tune. Yanî ji ber ku jin dawet dawet cihê kêfê ye. Yani însan Ê wek mêrekî tu vê gotinê dibêjî lê ji bo jinan jî tunebûna mêr ew jî Ew jî rast e yanî. Hebûna mêr xweşikî ye ji bo jinê wê. Yanî dibe ku ji ber wê yekê gotibe bira jin yanî misade kiribin yan jî bi awayekî xwezayî derketibe holê. Hinekî bi wê xweşikiyê û hinekî ji mecbûriyetê yanî çawa ji bêgaviyê yanî ji bo alîkariyê. Yanî dema ku mêr ketine tengasiyê gelo jin jî ba jinê kirine got dibêje wer alî me hem di şer de û hem jî di dawetê de. Ha di kar jî de di kar em ê bibê karê Li gunda tê kirin, li nava rez, nava erdan tê kirin jî wê demê jî jin alî civakê dike yanî alî mêr dike. Tenê li ku li paş dima wê demê, li ku li paş dima di dema biryargirtinê, di dema biryargirtinê ji bo ku civak bi rê ve here jin tune bû. Lê di gelek ciyên jiyanê de jin hebû. Wê demê mirov wisa fêm dike ku dema ku mêr ketiyê tengatiyê, dema ku hewcedariya alîkariya jinê kiriyê, ban jinê kiriyê. Yan jî bi ayekî xwezayî jin tevlî karê mêr bûye. Lê dema ku hewcedarî tune bûye, dema ku tiştê ku mêr xwestiyê bi serê xwe tenê bike, wê demê ba jinê nekî di biryarê de Jin tune bûn. Mînak li gelek li gelek devera dema ku merev dihere mêvaniyê hîn jî yanî li gunda li gelek devera dema ku tu dihere mêvaniyê tu ser sifre re dinê pîrek jin nayê rûnayê. Ew ew jî tiştek. Dema ku biryar tê girtin yanî dema ku em bibêjin ev dawet tê birêve dibin yan jî bi piranî Peyva mêr serdest yanî. Berê pirsa min î dawiyê ye dixwazim derbarê dûrikan de bikim li vê derê mesele ê ji herêmên cuda te li ser wan rawestiyayê. Yanî heta çi radeyê ev dûrik di bin bandora wê herêmê bûn a ku lê dihatin gotin yanî dihat guhertin bi guhertina herêman re yan jî tiştekî wilo hevbeş Wekû dûrik di nav hemûan de hebû. Guherîn tê de heye. Yanî ev taybetiyê ku me behs kir, taybetiyê dûrikên herêma Mêrdînê û dûrikên din ne wekî hev bûn. Hem di gotinê de, di rêzkirinê de, nivîsandinê de û hem jî bikaranîna cîh. Yanî mesela em bibêjin li Rojavayê Kurdistanê Salih Heydo heye. Salih Heydo yanî hinek stran bi navê dûrikê bi nav kirin. Gotine ev dûrik in. Yanî ew peyva dûrikê min jê bihîst, min got gelo ev dûrik çi in? Yanî bi çi awayê nivîsandiye? Min lê nerî ku stran in yanî. Ama ê li cem e stranên wisa jêr nabêjin dûrik. Dibêjin stran yanî. Lê wî gotî ev dûrik in. Yan jî stranên di paleyê de hatî gotin, paleya çinînê stranên hatin gotin jêr gotî dûrik. Li cem e ew ji wîya jî re dibêjin stran. Yanî ji wîya jî re Dûrik tenê ji ê berbûya ji ê daweta re dibêjin. Tenê ji yanî li ba me li herêma Mêrdînê, herêma Çiyayê Mazî dûrik tê gotin. Belê ji xwe bi pirtûk şeş beş lê tenê min dixwest em behsa ez pirsa beşekî din jî bikim û li bala min kişand ferhenga pîşekariyê û ferhenga ebsûrd. Di vî beşî de tu li ser çi bêtir rawestiyayî? Yanî bi taybetî em weke mînakekê min xwest ez yanî ji lêkolîneran bi taybetî nîqaşekê vekim. Yanî ji xwe dûr e hinek ferhengên pîşekariyê derketin. Yanî ferhengê pîşekariyê derketin lê ferhenga absurd hîn min nedîtî ku bi awayê nivîskî ferhenga absurd yanî hinekî tiştên ecêb yanî nêzîkî nêzîkî argo, nêzîkî çêr û xeberan Ev peyvanê ku di bi taybetî di nivîsa em bibêjin di edebiyatê de pir nayê bikaranîn yan jî di di rojnamegeriyê de di gotaran de pir nayê bikaranîn van peyvana lê nivîsa kurdî wêjeya kurdî xurt dikin û divê ku însan van tiştana zanibin ji ber ku van em bibêjin peyvê absurd Ji ruhê jiyana ji jiyana zimanekî. Yanî bingeha wê ji ruhê wê tê. Yanî dema ku ev van peyvana tune bi hinekî jî zimanek bêxwê dimînin, bi ya min bêxwê dimînin, di her zimanî jî de heye yanî. Peyvên absurd, peyvên ku ecêb, peyvên tewşomewşo van peyvana hene û ji ber ku di danûstendinê û di jiyana civakê de van tiştana hene. Ez bawer dikim ev peyv û ev her du ev pirtûk û ev karê di vî warî de dikê jî dikare bibe jêderek baş ji bo ferheng çêkirinê jî bi taybetî jî ferhengek kurdî kurdî. Belê. Yanî ji xwe ev pirtûk hemî Yanî ne ku ê mêr folklora Mêrdînê yan dûrikên Mêrdîn hemî ne yan jî peyvên absurd yan jî gotinên pêşiyan hemî ê Mêrdîn in. Gelek berfireh e yanî em bibêjin herêma Mêrdîn, herêma Torê heye, herêma Nisêbînê heye, herêma Midyatê heye, eva ye bi taybetî ê Çiyayê Mazî ye û gelek tiştê gelek berfireh e yanî van tiştana ev dibe ku ji bo ferhengan bibe nîqaş, ji bo lêkolîneran Bibe çavkaniyek û berhemên akademîk li ser derkevin. Yanî meriv dikarin yanî ev ne berhemeke bi taybetî akademîk û bi awayê akademîk ji bo akademiyê hatiye çapkirin. Yanî dikarin ji wan re bibe rê, rêyek û li ser lêkolînê bikin hîn tiştê berfireh, tiştê xweş derxin. Û em bi hêvî ne jî ji ber pirtûk jî nû ye, baxek ji folklora kurdî ji der û dorên Mêrdîn Hinekî berfirehî belav bibe û bê xwendin. Deqek du deqê me mane em dixwazin pirsek ku li bala min de bû ez dixwazim bikim berî ku em bernameyê bi dawî bikin ser mesela weşangeriyê. Yanî me behsa mijûliya te ye di warê çîrokê helbestê û folklora kurdî di wiha kir lê piştî tu li Stenbolê bi cî bûyî Te dest bi weşangeriyê kir yanî ev tu giha ku derê di vê derbarê de ser tecrûbeya xwe di vî warî dikare çi ji me re bibêje? Wellahî têrî tê gotin yanî dema ku merev nekeve karekî merev nizane ew bi piranî merev rastiya wî karî fêm nake û ji derveyî jî ji derve jî me mere carna rexneyê tûj dike merev dibêje çima Weşangereya kurdî pêş nakeve. Çima têkiliya nivîskaran weşangeran wisa ye. Lê di wê derê de jî divê ez pê hesiyam ku di wê derê jî ne normaliyek heye, anormaliyek heye yanî. Di têkiliya nivîskaran, têkiliya weşangera û civakê, weşangera û nivîskaran. Ê ew tiştên ne normal tu bi çi karî destnîşan bikî? Tiştên ne normal dîsa bi anormaliya civakê meriv dikare. Yanî ji ber ku perwerdehî tune ye. Ji ber ku dibistan tune yî, hindik pirtûk tê xwendin. Hindik pirtûk bê xwendin nivîskar jî moralê wî xera dibe yan jî pirtûkê ku neyê firotin, neyê belavkirin tiştê bi qalîte dernakevin. Ji aliyê aborî de têk weşanxane têk diçe. Ji ber wê yekê yanî ew jî bi anormaliya civakê ve girêdayî ye hinekî jî. Dema ku dibistan hebana, dema ku zanîngeh hebana Ez dibêjim wê hîn xwendevan pir bûna, wê hîn pirtûk pir bihatana firotin, wê hîn bi awayekî xweş wê tiştê bi qalîte derketana. Yanî merev dikane bibêje mînak Zanîngeha Artuklu ku beşa zimanê kurdî vekir nêzîka 500 hezar 500 heb xwendevanên kurd ê ku bi bi awayekî têkûz dikarîbûn berhem binirxandana derketin holê. Ev tiştekî pir muazam e, tiştekî pir xweş e. De îcar tu bihesibîn, tu bifikirî ku bi sedan yan jî bi dehan zanîngeh hebin li Kurdistanê. Wê wê demê qalîteya weşanê jî, qalîteya pirtûkan jî, qalîteya nivîskar bi xwe jî û qalîteya wêjeyê wê pêş keve. We çend pirtûk çap kirin di weşanxanê de û hîn tu berdewam dikî ya na? Yanî me pê şeş heb şeş heb bi temamî pirtûk çap kirin, dewam dike yanî dewam dike lê bi awayekî hêdî hêdî. Û bi hêviya serkeftinê gelek spas ji bo hatina te ya bernamê. Ez spas dikim, sax bibin, mala we ava bin. Û spas bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.